Xwendekarên Efrînê yên li Penageha Şehba derbederên ezmûnên dawiya sala xwendinê pêşkêş dikin. Xwendekar di vê salê de rûbirûyî pir zehmetiyan dibûn, çi ji ber dijwariya şert û mercên derbiderbûnê yan ji ber veyrusa korona ku tedbîrên awarte dihatin standin. Komîteya Perwerdeyê ji aliyê xwe ve kar û xebat dikir da ku van zehmetiyan kêmtir û hêsan bike. Endama Komîteyê Zaxocan Husên ev sala xwendinê wiha nirxand. Zehmetiyên pirtûk tunebûnê hebûn, zehmetiyên ji te me got jî nexweşi derdiket, hin xwendekar bi nexweşiyê ketin, hin mamoste bi nexweşiyê ketin koronayê. Hev jî bû sedemek ku hinekî lawazî têkeve karî me. Lê tevî wê lawaziyê jî yanî me me hewl da ku em wê lawaziyê temam bikin û em cihê wê tije bikin. Yanî mirov dikare bêje salek bi moral, salek bi coş, salek ji sala borî baştir bû. Li gor Komîteya Perwerdê nêzî 70 dibistan li deverê hene, pir jê rûxandî bûn lê hatine sererastkirin. Her wiha îsal li kampan keravan weke xwendingeh hatin bikaranîn ku sala par zarok di bin çadiran de fêr dibûn. Hêjayî gotinê ye ku nêzî 15,000 xwendekar li deverên Penageha Şehba hene, fêrbûna xwe bi zimanê dayikê ango zimanê kurdî dibînin. Bi awayekî geş morala zarokan jî rakirin. Em dibînin her dare serkeftinekî mezin heye, zarok jî fêr dibin, zarok jî zarok her dare mêjiya xwe ferah dibe. Di hemû qonaxê de hem di xwendinê de pêş dikeve, di nivîsandinê de zimanê dayikê pê tê pê girêdan ji ber ku hin ji ber ku zimana bav û kalê xwe ye, ji ber ku zimana dapîr û dayikê xwe ye, yanî tu dibînî xweş derbas dibe di hemû aliyê de. Saleke din ya xwendinê ango sê sal in zarokên Efrînê li derbiderbûnê dûrî xwendingeh û dibistanên xwe diqedînin. Lê tevî hemû zor û zehmetiyan mamoste bi rij din zarok bê fêrbûn nemînin, bi derfetên heyî bi zimanê xwe bixwînin û hîn bibin. Newroz Reşo Dengê Amerîka.